Ger em behsa yekîtiya partiyên siyasî yên Kurdî yan jî yekrêziya navmala Kurdî bikin. Em bêjin destpêkê pirsa her kesekî, her mirovekî Kurd li seranserî Bakur û Rojhilatê Sûriyê gelo hevdîtin di nava partiyên siyasî de dest pê kirine û ger dest pê nekiribin li benda çi ne? Bi rastî weke we daxuyakirin derfeteke dîrokî ye ji bo me wek Kurd em karibin bêjin yanî. Yanî heta vê gavê jî mixabin ti civat navbera me û enekesê de wek em karibin partiyê PNK'ê û enekesê çê nebûwa. Me berî niha yanî berî ku rejîma Şamê, rejîma Baas ya diktator bikevê ev diyaloga ha me xwest dest pê bikin. Yanî ne ji mesela piştî ku rixandina rejîma Beşar Esed e na. Ji berî wê jî Frensiya û Amerîkiya xwest ku ino diyaloga Kurdî Kurdî dest pê bike wek partiyên PNK'ê wek ENKS'ê ku di nav me de çûn û hatin xwestin ku me bigihîne hevdu. Em wê diyaloga ku berî niha ya mubadera hevalê Mezlûm dest pê bikin heta ku dê astê baş pê de meşîn û çima sekinî em ji wir dest pê bikin. Me jî civîna xwe derxist weke partiyên PNK'ê û me biryara xwe da ku em hazir in ji diyalogê re û ev ne wek tiştekî nû e yanî. Ji dema Rêveberiya Xweser çêbû heta vê gavê partiyên siyasî jî, PYNK'ê jî, MSD'ê jî distê me dirêj e ji diyalogê re ji her kesî re. Em dixwazin bi diyalogê mafê xwe, mafê gelê Kurd di destûriya Sûriyê nû de deynin. Ji bo vê jî me got em hazir in û em amade ne çûn aliyê ENKS'ê bibînin û esas bersivê bidine me ji wan e. Heta vê gava niha jî ji bo re ti bersiva fermî ji ENKS'ê, Frensiya û Amerîkiya ji me re negotiye wê hazir bin yan na. Lê tiştê tê xuyakirin, tiştê tê xuyakirin û ser ragihandinê tê gerandin û ew jî dibêjin yanî ew bi xwe jî dibêjin û îro bi xwe jî li Şamê ne yanî. Yanî Hekîm Beşar em zanin ku li Şamê ye ev çend rojî wî li Şamê ye yanî. Dibêjin dibê em ê diriya Îtîlafê re em ê herin û em ê diriya Îtîlafê re hazir bibin li Şamê. Ême em daîmen em daxwaz dikin. Yanî em daxwaza yekrêziya mala Kurdî dikin. Destê me ji vê re dirêj e. Em ne weke ku ew dine diyarkirin ino em wextê daxwaza Yekîtiya Kurdî dikin em ji aliyekî zeîfbûnê dibêjin. Yanî mixabin derdikevine ser ragihandinê dibêjin îro ew zeîf in ji bo vê ev yekîtî me ne ji îro de xwestiye. Ev ji rêveberiya xwe ser ava bû heta vê gavê destê me dirêj e em daxwaza yekîtiyê dikin her wir daimen ew xwe didine alîkî bin navê hicet ne û bin alî kar nedîde yanî. Em dîsê daxwaz dikin, em dîsê hêvî dikin ku em pevre em karibin wek Kurd şandekê li Qamişlo çêkin em pevre herine Şamê. Mafê me di destûra Sûriya nû de, Sûriyeke nenavendî, Sûriyeke teedudî, demokratî, wekhevî ava bibe.